دنباش تماشاvan هێژە پەیمانە لۆزانێ یاگۆ د ساڵا 1923 د 24 تیرمەهێدا ناوبەر فرانسا بریتانیا و دەوڵەتە تورک ئاداگرکەر هاتە ئیمزاکردن di 100 ساڵیدا gelek bela aniya serî Kurda gelek komkujî çêbûn hemî perçeyên Kurdistanê de çar perçe li Bakur li Başûr Rojava û li Rojhilat encamê ku Lozanê pixara anînî gelek hatin nîqaş kir dwarê siyasî da dwarê çandî da dwarê civakî da lê di demê dawî da taybet di salvegera sedemîn yê Lozanê da rojeva Kurda yê esasî ew bû çawa Lozan bê derbazkirin eger ku Lozan perçekirina Kurda be wî demê yekîtiya Kurda jî derman e ku vî pirsgirêkê û vî peymana ku gelekî xirab derheqê Kurda da hatî imzakirin da ku ji ortê rabe 22-23 tîrmehê kenekê kongrekî berfereh li darxist li bajarê Lozanê li Swîsra bi tevlîbûna zêdetirî 60 kesayet hema çar perçeyê Kurdistanê tevlîbûn hiqûqnas siyasetmedar û gelek kesayetên siyasetmedar dûderê de jî gelek biryar hatin standin ku encamên Lozanê baş bê nirxandin û tekuşîna Kurda dewam bike da ku Lozan ji ortê bê rakirin lê herkes tevlî vî kongreyê nebû hinek hêzên ku nayên yekîtî jî hene sedemên ku heta niha yekîtiya Kurda asteng dike ya da hêzên ku pêşiya vî yekîtî disekin kîne çi ne roxmî vana dewam dikin û astengî li pêşî yekîtiya Kurda hene him diqa da navnetewî da hema ji ber sedemên hundirîn û hêzên hundirîn jî Kurd ji niha û pêva tekuşînekî çawa bidin meşandin û vî sedema çawa ji holê rakin em ê giştî vî mijara bi hevalê xwe rojnamevan li stûdyo hevalê Sînan Cûdî û biriya Skype wê hevalê Sidqî Demîr endamê encûmena gel yê Lozanê bi me re be destpêkêm xêr hatin we dikin hevalê Sidqî merheba ji we re Merhaba êvar baş hevalê hûn jê vî kongreyê hazir bûn destpêkê derbarê ev kongreyê di Lozanê de hatî darxistin 22-23 mehê da nîqaşê ku hatî kirin encamê ku derketinî bi kortasiyê we ji me re parve kir Belê destpêkê de tevahî gelê Kurd temaşevan û beşdervanên we em stilav dikin li ser navê Komîta Amadekar a xebatên peymana Lozan saliya wê de belê beriya niha demeke dirêj yanî bêje ve nêzîkî salekê em amadekariyê saliya peymana Lozanê dikin di bin boneya Kongra Netewaya Kurdistan de wisa biryar hat standin ji bo vê yekê jî Komîteke Amadekar hat avakirin evê Komîta Amadekar di nava vê komîtê de gelek dibin de komîtên cür be cür avakirin ku ji bo vê xebatê serkeftî derbaz biketin va demeke dirêj e em nava va xebata de ne û ev xebatên me jî beriya du roja bi encam ketin yani em dikarin bêjin va pêşişmeyê de derbaz bûyî bi tevlîbûna gelek akademîsyan dîroknas hukuknas rojnamevana çar panel hatin kirin yek pêşengeh hatî pêk anîn yek forum vê komîta me amade kirin û pêşkêşî civakê û raya giştî kirin û herî davî jî meşa Lozanê a mezin hat kirin û piştîngî du roja jî konferans bi tevahî bi tevlîbûna hemû partiyên siyasî çar partiyên Kurdistanê û saziyên civakî hunermend hevalê Sidqî hemî partî tevlîbûn PDK tevlîbû yani PDK vîwarî de tê komisyoneke ya Kongra Netewaya Kurdistan serdana hemû partiyên siyasî Kurdistanî kenin çar parça heta derveyî partiyên siyasî jî nûrenî civakî insanên siyasetmedar berdef ku nûnerên rêxistinên civakî hemû serdan kirin hemû davet kirin lê belê mixabin PDK di vî warî de tu bersivne da hevala vî warî de tevlî nebû ama em dikarin bêjin bi piraniya partiyên siyasî û nûrenên civakî ên gelê Kurd beşdar bûn yani رغم يعني وبحث يعني قال لك
کسایتن هر چهار پرچه کردستان تبلی بون یعنی نقاش کوچه بونی اساس بری وی نقاشا اساس یعنی مجاری وی نقاشا چه بو گرانی هات داینه چه سر نرخاننا لوزانه بوله شیواز چاره سر کرنه و درباز کرنه لوزانه بو بيجوما ذاتا اف حمو خبط يعني جي روجاكو اف بيمانا ببختي الهمبر قلما هاتي بيك انين دولتين روجافاي ودولتين داغيكتر غش في روجي حيانها قلما باش دزانتن يعني دهاتيون يجبو قلما وسط سالا انجامنامه و بيمانه جي قركرن جنوسيد قتلعام زيدتر تشجبو قلما نانينه گلمه جی وسط ساله دیجی وی پیمان لوزان لبرخودتن جروجا کوالات مکلین چار پارچه حیان ها گلمه دم بدم راپرینا برخودانا تکوشینن پر گرانبهای البرخودتن لبلی حیان ها جی منکاریه یعنی تقاضا استانا نتویده و پیمان بدن محکوم کرن و ام و پیمان دست سالا نوده درباز بکن به آواتی گلی خواب بگین آزادیه که ماینده یعنی کنجکتورا ست سالا بیستمین بگمانون حمود زانه پر جدا بو دنما که او پیمان هاتی گریدان گلی ما افغان سریخستن کری نبو شرط و شورین ویدنه جدا بون بلکه دما پیمان هاتی گریدان گلی کسیمین روسا پنگ زیدتر تی کسی گلی ما ند زانی ات پیمانی که روسا گرنگ بقدر والا استین تی گریدان جی لبلی کم دن دورین تانگ اف پیمان آگاهی ها پیهبون پیشتن گنگلی پرتی ویدمه لبلی مخابن گلی که دیروکت شا بجم پر کو مقدوریت پیهاتی کشانن ویدنمیجی او ناکوکیر ناوا جواکا گلی کرده بون ویدنمه کو پیمان هاتی گریدان لستر ناوی کرده هنگ برن کرن تمثیلجی ویدره سر کرده دان ناسین اما تو علاقه و بگلی کردو و نرخ و مافی کرده و نبو پشتی پیمان هاتی مورکرن و های انجامه که چهار پارچه کردستانی حیائی رو و قرکرن و جنوسید و قرمه که زیده تر مخابنش بو گلمه تشتی بخواه نوانی بله لیبل انها کنجکتوران ها ده امتکانه وصا بنرخینن گلمه ده ویواری ده خواهی بریاره انها گلمه چهار پارچه کردستانی ده جید وی ملی هشتمندیان تاوی ده ملی ریخستن کرن و پیشنگیا پارتیین سیاسی ده هناك بريكو بيكتره خورتره راسته هما نكاريا ام يكتيه كي نتافي وياك ريزيه كي وكونغرا كي نتافي بدن افاكرن لبلي ام دكارن نها لدجي انجام وكيماسين بيمانا لوزاني ام البرخه بدن نافر رايا جشتي ده نرازي بونو نقبول كرن اخوا بدن ديار كرن ام في بيمانه 100 سالا نوده ام باطال بکنو ام مجبو آزادیا گلی خواه لشتر پارچه کردستانه ام بگرینن گلی دستکفتین ماینده اف خونگ کنفرانس هاتی کرنشی به بشدار بونا همون نونر و پارتین سیاسی کردستانی و گلی سیاست مدار و هنرمند اول صدقی امی وگرن جمعه بله کرم اول سینان اشخا اول صدقی گوت پدک حاضر نبو اف چاو دکاره به شیرو بکر yani em çeki başta vegen esas da pir aşkere bere yani salin haşti vir ve em dikarin bejin dinavbera tevgerin azadiye Kurdistan u partiyen ditir velat Paris Kurd u tim ser esas ittifaqiye xwastin pirskrika Kurd rojevi bikin u bestatubine de encame lozane de derketiş çareser bikin. Hatta minek dijit kan başta ve gerin salin haftiva esasine ki vi halde le gerin jebu hem yani perçeğin ditire Kürdistan'ı çağ mesela Bakur Başur Roja Avabu da Rojlat bu ev hefsengi jibo siyaset u politikayı ki hefseng dinavbere Kurda da be avakirin gellek hevdan hatine kirin dinavava merhale hemmiya da esas da PDK role xo ev bu ticara nehişt ev sistema yekiti yani jem bejin kongreye ki gişti yani hev girtine ki gişti dinavbere hezin siyasi Kürdistan'ı da bibe Serildan, peyvajı Serildan'a da hevlbest tamam bir şekli bu. Peyvajı mahabate, kumare mahabate direbş ev bu. Bejin Serildan'ın gişti ili başure Kürdistan'da ev bu.
di navber hezin partî û şer û pevçûn derxistine de wilo bû eku pêşengên Kurda tekoşer li dijî faşîzme Tirka tê dikoşiyan li dijî dîktatoriyê Iraq tevdigeriyan li dijî em bêjin şahtî û pîşre jî bêjin li dijî Xumeyni û şoreşê İslamî qaşû İranê tevgeriyan yani hemî şoreşgerin va her çar parçeyê Kurdistanê ji bo asteng bikin û ji bo negihî encam yan jî em bêjin armanca xwe esasî pêdiketin vî rolê rabû. Her davî em zanin sala 2011-12 nîqaşên Kongreyên Netewî Kurdistan pir zêde em Kongrekî Netewî bê çêkir hemî hestêda bin heta hevdîtin dest pê kirin û ji çar parçeyê Kurdistanê hezên Kurdî hatin cem hev dikon bûn. Hatta serokatî pêşniyar kir got em pêşniyar dikin Mesut Barzanî û Leyla Zana dikaribe bi hevserokê me giştiyê Kurda jî ama mixabin yani her tim siyaseta PDK ji bo stratejiyeke hevbeş ya tekoşînê çêne be di nava Kurda da tim bi rolê xirakirina vî rabiyê û lîstiyê. Yani ev dîroka wî temamî ûlî em kîjan merheleyê serhildan û raperînan em bigirin. Mesela eku PDK perçe kir ev bûn. Yani esas da ji destpêkê çawa vekî berxwedar derketin, çawa ev xetê wa ji hev veqetandin û çawa tekoşîn birin li ser Kurdan divir de ji romê. Hatta anha belkî hinek alîgirin dewletan wekî Cehş tim li dijî raperîne belkî derketin vekî xayîn fakat kes hêzê dijmin bi wî şeklî bi hêz neanî li ser hevalê xwe birayê xwe. Ev gotine pir bi êş ê ku dibên birakû jî di sedeme çalakiyekî çêbûn. Bi sedeme PDK çêbûn. Roja me îro de ji anha PDK siyasetekî çawa dişopîne dibêje ku di temsiliyetê Kurda giştî de ez teneme. Vî temsiliyetê di dadixê tene Başûrê Kurdistanê û di nava Başûrê Kurdistanê de çend mintiqeyê behdînan ama em hemiya jî dizanin ji armanc esas parastina maslahetê eşîr û malbatekî pê ve tune. Yani PDK ev çandeviyê berxwe bere guhartin xistin di nava parasına berjewendiyê malbatekî û li ser vî esasî berdevam dikin. Em vîya gerek fêm bikin di nêrîn em de di bir dana di xetê esasî hê di nava Kurda da derdikeve pêş. Yek li ser esasê çanda bi hezara sala bi hevdire jiyankirinê ji xwe re esas digire û em dikarin bêjin çanda reseniyê Kurda diparêzin. Xetekî dî heye xetê dewletên dagirker û em bêjin nav netewî û ku em bi şekil em dibêjin wekî netewe dewlet temsîliya wa dike. PDK ana temsîliya wa dike. Li gorî siyasetê kapitalîst a, li gorî siyasetê sermayedar a, li gorî siyasetê dewletên dîkteyên faşîst di nava Kurda da rolekî perçekirine dilêze. Ev pir eşkere ye. Yani ji ber jî ev helwestên ku yani çi nîqaşê dema çê dibe kongreyê netewî yan jî helwestekî hevbeşiyê Kurda bile derkeve PDK di nav de heyetin hatta ez dibêjim belkî em gerek vîya jî deynin alîkî. Ne Demê vey person yani di nozî tirme heda daxînê hepek hebû. Di demekî yani hemî berî Kurda li ser nîqaşkirina Lozanê û derbazkirina Lozanê bû PDK bi dewleta Tirkiye dagirker re êrişek da dest pê kir. Êrişekî nû ne êrişe yani gelek êriş berek pêkir ne. Vayet yani û di vî dîrokê de tê çi manayê? Ekîd yani anha te mesela yani demeva gringe ben salvegere şoreşe rojava bu. Yani divir de emzan eğer inek dijî paş inek gotinan em bînin bîraxwe eku siyaseteke du gotin şoreşe rojava ne şoreşe yek jwa jî Barzanî bû. Wek şoreş ne hesibandin. Hatta komkujiyên li vir çîn em ana salvegere til aran til hasilê jiyan dikin ne? Eku lêkolîn çêbû 2013 li ser vî û PDK bi xwe rabû daxuyanî da gotin me çi amarên komkujî çêbûyê me nedîtin. Bila vegerin daxuyaniyê destpêkê piştî til aran til hasilê Mesut Barzanî çêkirî bila bixwînin. Ama şeş taburin ku alê PDK rakin êrişî tilhasul til aran. Evet. Yani divir de gerek em vîya bibînin yani. Ji destpêkeva potansiyelê şoreşgeriyê di nava Kurda da ji bo asteng bike hatiye çêkirin, hatiye plankirin û stratejiyê PDK li gorî ve hatiye danîn. Ev eşkere. Manê salên nodî de ekul dijî PKK
ala şer bilend kir û di pêşiya Tirka da û pêşiya NATOyê de hat êrişê gerîlayên Kurdistanê kirin kî bû? Mane PDK bixwe bûn. Et salên heştiyê de ez dîsa dubare bikim yani eku yani ji bo hevgirtinên û hevsengî û peymanên di navbera aliyan de çê êkî xira kir kî bû? Eku li hevlerê çêkirî kî bû? Eku şerê ew qas kir kî bû yani? Ev ne hemî em dizanin PDK. û 2015 vir ve pir vekirî eşkere li kêleka Tirka deriya xwe vekirin, baregeh ji wara dan çêkirin. Anha di navbera gerîlayên Kurdistanê û baregehan wan da peşmerge duwarekî lê dike, duwarekî ji bedenê Kurda. Ev pir bakeşe yani. Çi iş tê dibirde? Madem tu dibêjî ku em yani ez di şer nakim dijî Tirka, nekeve navber. Yani çima anha tu ji wî re rê çêdike? Çima tu baregeha wî tînî serê Çiyayê Kurdistanê? Mane gundê Kurdan li birin. Çanda me elvedirê, û jiyana me elvedirê. Yani divî manayê de pir eşkerê vekiriye yani maslahatê Tirka û maslahatê PDK yek. Maslahatê ew hêzên ku Kurdistan kirin çar perçe û vî Lozanê imza kirin û heta anha jî dixwazin berdewam bikin û maslahatê PDK yek. Yani ji bo em viya nebinin ya em gerek pir saf bin, em ji dîrokî û siyasetê tiştek fêm nekin, hafızeya me tune be em yewmî jiyan bikin, yan ji em niyetê ne baş difikirin. Ji bo her duka yekiye yani. بله هەڤەڵێ سدقی یعنی دڕۆژ ئەو خەبەت دەوام کرد لۆزانێ دەبوو دەئاستێ سویسرادا دەئاستێ ئەوروپادا دەنگڤەدانێکی چاوە چێ کرد ئەگەر کو نەبە نەتەنێ ئەس بەحسێ ئاستێ ڕەسمی دەدکەم یعنی ناوە سازین حقوقی سازین مرۆڤی لو دەرێ تا عەلاقە بوونێک چێ بوو؟ Yani bêguman pêşiya ku ev konferans jî bê dayîn pêşengê jî pêşen her ji were vekir gelek panel û foruma ew hatin kirin. Yani di asta Avrupa'da gelek saziyên Avrupa jî parlamenter û cûrbirûcî cuda insanên ku berpisyar rastî jî eleqederek û care yekemîn em dikarin bêjin ev qas berfireh di civakê Avrupayî de hat nîqaşkirin belku asta hikûmetên wa da gelek nekete bi rojevê jî ama di civaka Avrupa'da di çapemeniya wê de em dikarin bêjî rol misyoneke giring leyîst û ket rojeva Avrupa gelek hat nîqaşkirin va demên davî de jî gelek bername taybet li ser vê yekê hatin çêkirin. Hakeza rastiyem dikarin vê jî bêjin tam rast e gelek teslimên ku heta niha rastî jî mixabin roleke pir xirab leyîstî jî gelê me rastî jî ji bo peymana Lozan helwesteke pir dijwar û hestiyariyeke pir xurt hebû. Yani me amadekariyên mesela 500-600 insanî kirbû lê belê daxwazekî wisa pir çêbû ji bo konferansê ve vedîtir. Ev jî hestiyariya gelê me li hember dagirkera û peymana Lozanê bû. û yên ku bûyîn sebeba vê tiştê pir hestiyariyeke xurt û dijwar hebû ku li vê derê lê îrada xwe xwedî derkevetin li vê derê îrada xwe beyan heta wê bide raya giştî û nerazîbûna xwe pir dijwar da anî ziman li vê derê hakeza du roja jî konferansek hat kirin. Yani milê wê dîrokî de hat nîqaşkirin, milê wê hukukî de hat nîqaşkirin, milê wê dîplomatîk de hat nîqaşkirin. Ew kêmasiyên ku beriya 100 sala di nava civaka me de hebû ku ev encam derket. Bêguman ev 2 milî 1 milî wê ên desthilatdar û ê ku heta kunha tu yê di siyaseta wê de nemê dîzayn kirin hem dewletên Rojava û hem jî dewletên ku niha Kurdistan dagir kirin. Ev yek bû lê belê an dîtir jî ya herî giring ji gelê me re yani pirsgirêka me an navxweyî a ku me nekarî heya niha em siyaseteke gelerî ji bo gelê Kurd ava bikin tifaqeke konferanseke kongrekê ava bikin ku em bigarin li hember dunyayê hemû şikê îradeke hevgirtî û yekgirtî bidin beyankirin tî ku em bêjin em gelin em hene em ê hebin û hûn ê nekarin vê encamnama vê peymanê wegirêdayî heta niha 100 sal jî ser Kurdistanê ew bikin. Hakeza niha jî aynî tekoşin tê meşandin. د عالی رسمی دا د عالی حکومتên Avrupayî da ta علاقه bûn çê bû tu danûstandin çê bû piştî vî konferansê? Yani rastiya jî dişopînim lê belê niha komîtên me yên karê dîplomasiyê hinekî cuda ne rastî. Tu alî de tu agahiyê me berfireh nînin. Ez nikarim tu yerekê de hem malumatekî bidim. Lê belê di medya civakî û evên civakî de pir pêş ket yani em dikarim de jî eleqederiyeke mezin bi pêşwazî kirin. بله هەڤەڵێ سینان
و بحثی کریانه yani پدکی yani ji bu vay hatiye çekirin ji bu Kürt nebniyek vaya tezani peki ruhmi vay Kürt ji bu yektiye hapek bin çı dikarin bikin yani idi helvas pedeki zelal bi. Evet. Yani beguman yani ev konferans u beriyavi de perçen ditir mesela liverji komhabatin droje enerelese dar khisti habu ev liverdaji peymane lozan u encamevi u disa riya çareseri yani erku berpisyariye dikevel ser meçiye taybet ev erci gring yani vek rojavaya Kurdistan'e dişkandına statüye lozane de u disa perskrika Kurd be hemi sotineriye xo xistna rojeve de ciheke pir gringe ev 11 salın salvegeri ve menu derbas kir ser lingay te biramın dama despeke şori salvegere yekemin de dama tamam kirin gotun va meser xis mej komara muhabbet direştir kir yani ev noktaya gir yani manu nemane Kurdan disa vek dinava bazariye heremi unav netevi de gelu ev şoreşi mümküne rasti erişe ve tek biçe ev tırs xof habun ev bu va 11 sal meder baskır rexisnen veki Nusra veki Daesh aşkere veki duyemin devlete heri xortiye NATO'ye eriş dagirkeriyen xol servi ahi ardı meşandın bes rıhmeoloji hebuna Kurda u disa ev sisteme ku de peşengiye Kurda da hatiye avakın hatta roja iro hebuna xud parezi jberlo jilvi ardi herizede em çit karın bikin u de perçekirina sisteme lozane de çi rol misyon dikevel serme livirji gellek cihe niqaşe u hatta sisteme ku em nivir avad kin be hemmi PKT'in xova be hemmi heze xova be hemmi partiyen xova be hemmi sazi dezgehen xova sin bersi veki rast de devirde yani Reberti pir aşkere gut. Esas da sisteme me paradigmayı me evxatek em ser bişopini çav em dikan ev bence li dora Kurda da hatiye peçanın çav em dikarin bişkinin pir revekiri gut. Xateki me neteve demokratik heye em ancak bivi hebune. Em dibin çi sinor ve daniye işeme bi sinoratine. Al ve daniye zaman ve daniye em devlete xo aşkere dikin bila jware be. Em bey vij dikarin. Sisteme xumayinde bikin diş yani hem diş ve hem dervay devlet emdikan sisteme ki xu ava bikin. Jberoloji esas da xatte tekoşina be sisteme ki lozan ava kiri çibe ev per aşkere aliye rebera pov hatiye destişan kirin. Em tane lazım eviya bişopin. Dıvırda tişteki heye dıvırda iknaatine biyamen. Yani çima emre bazık ulu hildi bijerin ulu servi dimeşin. Mesela tüm hineji perskirik mesela çima dibe dikkat, çima pedek ev xort be işte ev xodisperi vi fikir. Yek devletler u çareseri devlet u dinavanete devlet ede ku dibe sedeme qirkirin komkuji u şeran çareseri qaşo digeri di şahsı pedekede yekji lisesası neteve demokratik beku sistemeki devlete be demokrasiye rast u beşdari ku herkesi de havine dinavda u be sulta be desilatdari. Evad ortaya da minakin pir barkeş hanene. Jberle anha em dibejin ku dibejin çima hemi perskirik be devlet buyne. Lozan ne hiç Kurd bibin devlet. Mileki de başe ne hiç be devlet. Jmileki de zuloj dinirxim şahsiyene. Heger badel emni karbon peşenktiye neteve demokratik peşenktiye berxodana demokratik cihani bikrana. Ama ana dünyayı du guhernin. Di şahse şoreş roja. Valla ki viyaj rebera pir aşkere got. Go şoreş roja ava qasi şoreş Fransa u qasi şoreş Rusya bandore li cihane bike. Eğer Hind beriya 4-5 sala di nava di nivi Amerika'ya da eğer hinek çepgir u anarşist u demokrat karibun çend tax bejn emliver xoseri ilan dikin bu model şoreş rojava ev serkeftin ilanı. Anha nikaşe başur Suriye reveberi xoser be ilan kirin encameviye di dünyayı da her gel yani PKT yani ittifakiye ku heye hebuna şoreş rojava jbo xo vaki heviye kidibinin. Heger emkarın ev qasmazın bibin ev xodisperi vi zihniyet. Yani anha devlet bana belki mevqas hezemetine biya.
هەگەر خۆ دەولەت هەبیە لە دژ داعشی کاربوون شار بکرانە مە دیت مە باشوورە کوردستانێژ دە هەلوەستەویە دناوە شاردا دیتن یانی هەگەر گەریلاین کوردستانە دانەکەت بانەژ چییە هەولەر چوو بوو منش بووی مەسود بارزانانی چول مەخمونە سپاسیە گەریلاین فەرماندارین گەریلاین و گەلەمەیە کورد ژور بەرخۆدان کردن یانی ji ber wî artêşa Iraq û Sûriye li ber Daişê tek çû tene dikar bi ev fikir diparêzî ji ber ku zihniyetekî ye yani ê rastiyê diparêzî gelê xwe diparêzî ana ji ber lo jî mesela ev fikir yani bir ama pir giring em çawa têkoşîn bikin gerek em beriye her tişt êrişê vî zihniyeta ku tim dibêjî devlet her tişte bikin yani devlet ne her tişte var 11 sal vir ispat be devlet jiyan dibêjî û ji herkes zêdetir ana kapitalizm kriz edi. Rojlata navin krizdi. Hemme devlet kriz edene hemme bilistoken buhakirine u hisare u erişin çandi u siyasi hevdedin hinek tiştabı meşinin fakat işte derdkevi orta çiye yani dıvırda herizede bir karbe vitişti rexistin bike baş meşnekin Rojava Kurdistan idis. Eğer kıyas bedena berabide. Yani jberlo aliye siyaseti, aliye civakide, aliye çandide, aliye aboride, aliye parastın ede به هر آوای خو اثبات کریه که سیستمی که به دولت دبه پرورده خو چید که و رخصن بینه خو چید که شهرداری خو رخصن دکه جن پیشنگ دکه جوان پیشنگ دکه yani esas da Rojava Kurdistan o model o sistem eliver hatiyer o niştandın esas da pir aşkere kiriyek ku murov gerek çavaniz be çibike jberuji mesela tevger azadiye Kurdistan'ı mesela seruk apu dama serhildan yani cem bejin berxudan kobani'de dama got u hevditinin dama tirkara çekirdi burada aşkere gorojava xateme sonra gerek em gelek çiştaj ve fer bin yani heri davi raydarın şoreşker tevger azadiye Kurdistan'ı aşkere kirin gotin herkes berpirsiyariye xo parastına şoreş rojava gerek pek bine Divî manayê de esaslı yek ji encamekê diva konferansa de derdkevî dibêje ku gerek tecrübeyê Rojava û şoreşê Rojava bê mayînde kirin û bê belavkirin de asla Kurdistanê de be mînak bîya min yek ji encamê herî giring eva konferansan e. Ev jî em bêjin manîfestoyê me û nexşêreya me ku lazim em ser bişopînin ji bo şikandina encamê Lozan. Hevalê Sidqî yani ew komxebat çêbû di roja berxa de ji niha û pêva yani ji bo ku domandina xebatê em dizan Lozan tenê salvegerek nîne ji bo ev tekuşîna bêdewam kirin pêlansaziyeke zelal net yê we heye ji bo demê pêş belku şwa encamnama ve konferansı gaya desti çapamaniyê jî muhakkak jî weşan kiriye serviyekê yani ve kevasına cudi nikaş kirî na yani ye yekemin û ye esasî ew berxwedana gelekî rastî jî heker berxwedana gelê me nebiye ev bedelên giranbuha nehate bena heta danî belku niha me ne dikarî em vê peymanê jî nîqaş bikin belku yê bêdenkiyeke giring hebû heker niha nîqaşek berfira li ser vê yekê tê kirin nerazîbûneke xurt tê kirin ew jî li berxwedana gelê Kurtê her şer parçaya ya esasî jî ev e تکوشینا کو گله کرد بده دادن ایدیتر هنگی تو بخوای اراده اخوا درکوی تو مافیا خو در که بگومان درجه اتفاق در وجهه که بن مل دیپلماسی و ری دیپلماسی جیود بن ری سیاست جیود بن ری تکلینگ هزن در وجهه بن ویاری تو دوی استه ده گله خود قادا نام نتیجه دو پاریزی اما وقت ما گویی دستی که دشیه و انجام نامه در که ذاتن شرایط گشتی رهات هات بلاف کردن لدجوجي كوميسيونين كونغرا نتاوا كردستان كوميسيون بو او انجامنا دركتين هناك بريكوبيك بخيت روجافا جواكي لدجي انجام بيمانا لوزاني تكوشين بكتو مافي قال ما بو باريزتن بيدر دا قال كوميسيون و افي بين افاكرن ي فا بريارا بشوبينن بيغمان ايكو فا بريارا بديشتيجي بهيجي بشوبينن قال ما انجا بكار خالفا بريارا بكي خوي و هلوسته که پر خورد نشان بدن که پارتیان سیاسی جی و سازیان من جواکی جی دناوا هودان خورد بن ام بکارن و اراده تمثیلیت کو درکتی ام بگیهنن انجام باش ای ماینده بله هولی صدقیانه و بحثی انجام نمایی کر یکش خالن کند انجام نمایی ده تی گوتن بحثی پیمانه که آلترناتیوی لوزانه تی کرن پیمانه که آلترناتیوی لوزانه و چاوبه یعنی نقاشک چاود وی آلی ده هاتا کرن
Yani alternatif Lozan'ı çağabad nerina da ya da Gorkuatini kaşkırır. Yani alternatif Lozan beguman alternatif Lozan destpeki de bu mafya gele Kurd u civakên dîtir Kurd Kurdistanê dijîn heta tevahî meleta jî wekî alternatifekî pergalekî jiyanê ye. Ew jî Kurdistanê de va 40 sal zaten tekuştinê pir ew tê kirin weke birdoziyekê weke pergaleke civakî li Kurdistanê taybet li Rojavatê jiyan kirin ew de. Ev pergala ku ji bo hemû û civak bikarin mafya xwetê de biparêzin awakî demokratîk jiyanekê hevpar û wekev bimeşînin. Servî esasî em dibêjin mesela li dijî peymana Lozanê jiyaneke peymaneke alternatif. Peymaneke alternatif ji bo hemû gela jiyaneke demokratîk û wekek em bikarin pergalekê bidin avakirinê. û adî jî nava gelê Kurd de pergaleke yekrêzî û yekrêxistinî em bikin. Veya belki gelek parti neyin veke hava aynı zaman yani taybet isterek keşke veji peleke dikitin lebeli em xabve ve girenedin yani gelek partiyen siyasi u yen civaki nava Kurdistan o temsilkari dikin yani em cami veji em xabve ve girenedin em mecburen diji ve peymani tekuşin bikin em mecburen او partiyen ku neyin hatan her roleke pir xarab dileyize hatan ha em derviye ve eke beğenin be heza gel ve kuvveta gel ve tekuşina gel ve em diji ve kongreki hatta kombikin alternatife bidin avakirin و حياكم مكاي بيجهن كونغرس كان تبي بدون أفاكرين. بله. هفله سینان ریبرتی بحث لوزان جواکی دیگه و در زاتن بحث پیمانه کی آلترناتیو لوزان دیگه لوزان جواکی چه دکاره پیکواره؟ esas yani serukati bahsa misak-ı milli dikir, ruh-i misak-ı milli. Yani ne peymane ki yani jem bejin hati erekirin misogerkirin o ket fermiyeti ki anha AKP ve MHP pir bahsavi dikin ne ev misak-ı milli bek sinor ev bahsetkin. Bes serukati hingi digur ruh-i misak-ı milli. Ev çi bu? Esas da peşti mesela bejin de serdeme perçekirin Osmaniye'de berxodan u tekoşina ku gele Kurd Türk behevdire meşandın diji perçekirin evi velati. Dvir de esas çi bu? Misak-ı milli veki velati Kurd Türk'a de nav da jiyan dik hat tarif dikirin hiyo. Mesela anha işte bejin şikar ku ke bigre ji Afrin'i xateki bir kişini u berbi Bakur bir gişti hamid dahavini de nava xodi. Vca Türk esas da bivi fikri, bivi bawariye şer rizgariya netevi meşandın jboy despeke hatın Kurdistan'e u seruk aşiru mezin u peşengin Kurda cemxo girtin çün divir de rahmi siyaqi milli habu لدیجی ایریشن دروا ناو نتوی ناو روجلات ناو ندوی جغرافی آناتالیا کردستان ده ام تکوشنه که هف beş بدنید. به وی اساس ده چون بریاوی işte Sevr bu, Piştivi, Lozan bu. Dıvır deci mesela Türk xapandın ekirin. Gotun ku em temsile Kurdu Türkanın. Hatta inoni got ez bxo Kurdum. Dıvır da yani jber hebuna koyd ser Türkiti dani bana u fetre ki bu xapandın u zaten Piştivi به لوزانه و ایدی پیواژویا شرن کرداج دست پی بو برخودان کرداج دست پی بو yani 23 işte 23 jihin nezelal yani pişte ben 24 çara da hat meriyet ket meriyeti dıvırda veca desture bingihin hat aşkerekirin de encamevi de berteke kirit faleke pir mezin dnava kurdara çi bu پیواژو perina dest pê kir bu hebuna xo ispat bikin hebuna xo biparêzin anha divir de yani ez dibêjim ev lozana çandî esas da ev ruhê misaq-ı milliyetê behsê kirine bi hezara sala ji roja rojva Kurd li vî erdnîgariyê Kurdistanê dijî ku em dibin heta 12,000 14,000 beriye zayînê jî dikin ji vî rojî heta anha di vî erdnîgariyê de eku bûye sedeme civakî bûyîne tim gelen dîtir û kesên dîtir hevdire jiyan kiriye. Ana lozanê çandî ev e bi hevdire çanda bi hevdire jiyan kirine bi hevdire berxwedanê û anha di şexsê Rojavayê Kurdistanê de sistemek ku li vir hatiye avakirin de jî esas ev em dibêjin ev aliyê çandî derdikeve pêş. Perspektîfe esasî bi hevdire jiyan kirine. Ev bu sedemek ku
ام بیجن آواهی سیاسی و جواکی روجلات ناوین لسر آوا بو اف چاند بو که اساس ده بو سدما هفگرتنا خیرخوازی دناوا شوازن اولی و دینی اف بو شواز کل دیج داگر کریه ام جمداد زانن ام işte beriyavi mitaniya zane her imparatori dagir keri xwastiye xwe belav bike bi hevgirtine bi vî şeklî civakî bu çandî ve berxwedan meşandin ev hemî di sayê çanda Kurda çêbûye dîsa di roja me mesela belavbûyîna gerdûnî globalizmê em bêjin ya kapitalizmê de pêşengiya berxwedanê kir dîsa Kurdan bû. Dîsa tevgere rizgariye Türkiye'de, tevgere rizgariye Suriye'de, tevgere rizgariye Irak'ede. Yok her zêde xwîn rijandin berxwedan dîsa Kurd bûn. Yani êmanê em dizanin rêveber û serok erkan artêşê Sûriye jî heta Tirkiye jî û heta li Iraqê jî Kurd rolekî pir giring dîsine. Çi bû ev hatin nekirin. Divir de berxwedanê de rol lîsin. Roja me îro de em hatin Daesh hêzekî wek em dikarin bêjin lûtkeya hemî xirabî û tundî û paşveruhiya rojhilatê navîn bû di pêşengiya û ev çanda Kurda berxwedan hat kirin. Anha hemî krîz û qeyranên ku civak jiyan dikin, hemî pirskirikê ku civak jiyan dike di çareserî datînê dîsa ev çanda Kurda ye. Ku em dibêjin wekî lozanekî çandî yani bi hevdûra jiyan kirinê xwe dispêrî vir. İro jî ji ber û jî dikarin sistemekî bedil, alternatif denin ortê. Esas de eger îro dîsa dixwazin lozanê nû bikin û dîsa di çerçeve hukuk duwelî, hukuk dewletî dîsa li dor vî bipêçin sedeme vî ev hêzaviye bedilbûyîna alternatif bûyîne ye yani. Êdî ev dinya tev krîzê de qeyranê de destek kes de melefekî nîne ku bêje ez çareserî iştere bin. Tune çend cînev çêbû. Çend astana çêbû. Ji Amerika heta sîne yewmiyan herkes dibêjik ez evî çarekim ez evî yek tune her çi kriz gut. Am yek ji sedeme genbûyîne av havayê bigire û bihabûyîne, birçîbûyîne, bezadmayîne û lîstîne û heta her cure xirabûyînek ehlaqê jirê derdixe hember vî çareseriye de hatin ev hês. Ji ber û jî dixwazin li dora di salvegera sedemîn ê Lozanê de ev çekê wayê herî mezin yê netev dewlet kî ev demekî dixin nîqaşê de ji bo tek bibin derkevin vegeriyan ji vî stratejiyê dîsa wa dixin pêş. Tirkiye, AKP, Erdoğan dan qazanç kirin. Anha Suriye û rêveberiya Esad dikin Lîgê Erebî de û dîsa derdixin pêş. Iraq li hember ev destkeftiyê gelê me Kurd yê Başûrê Kurdistanê wî sistema xweseriyê li wê dirê dagir dikin li ser wî heman demede divir de belki rolê siyasete nebaşiye PDK jî hebû. Yani her diçe ev xweseriyê heye tek dibin. Şengal rixme dibêjin ki jenosîde li wir tişte hatiye kirin bes nahêlin wir de rêveberiyekî xweser xwere tê çêkirin bê çêkirin. İşte ev rêveberiyên heyî ku hemî xwe dispêrî ev çanda jiyana bi hevdûra ev çanda bi gelên dîtir re di nava aştî demokrasiyê de û di vekeviyê de jiyan kirine biya min çand mesela Lozanekî çandiyê ku em behsê bikin tamamê tarifa neteve demokratîk û çanda neteve demokratîk dike ji ber û jî anha ez dibêjim xeteriyekî wekî torekî li dev dora wî jî tê pêçan yani. Hevala sidqê pir wextê me nema ez pirsaxayê dawî ji we bikim. Yani taybet ji bo Kurdên ku li Ewropa dimînin banga we çi ye? Ji bo ev tekuşîn hîn bigîje astekî bilindtir. Yani bêguman di nava şert û mercên Ewropa'da Kurdê me sazîkirî net vê derê hinekî birêkûpêkin derfet û imkan jî hene ku li vê derê em xwe gelê bigînin gelek sazî û rêxistinên civakî yên Ewropa vî min roleke pir giring dike vê ser milê gelê me Ewropa û yekemîn yekdestî de bêguman ji tevahiyê li Kurd lê belê sereke de em bikarin ew encamnama ku derketî em bikarin birêkûpêk ve hinekî pêş bixînin komisyonên wê staziyên wê pêwîstî bi çê bihebitin li gorî wê va komisyona bidin avakirin em ştobdarê vê encamnamê bin ku ji bo gelê me em bikarin encameke baş pêşerojê de bigînin asteke mayînde ya yekemîn ev e
geleme zaten vasıtat sağlar dici ve peymani tekoşine ki pır girin dedi. Ve hayan haji ve tekoşine de domitin ve çar parça Kürdistan'ı jî düşmüji. Herkese dixwazin ve pergale bidominin. Hatta destkeftê me heyin jî har rojava li başûr derê dîtin destkeftê Kurdan tevahî çar parça Kurdistan'a tê bibin. Lê belê bila gelê me bixwe bawer bid em pêvîne û ji vê astê de vê rêxistina gelê me vê hişmendiyên me tu dijminên me hêdiyê nekarin bigihên astûyê astê ku asta sed sala bîst û yekemîn de hemû mafê gelê me ji dest xistî. Em bi vê hêdiyê vê baweriya me tekoşîna xwe heta davî bidomîne. بله هولی سینان از پرساداوی جواب بکم که امتری 4 دقیقه ماما یعنی ایرو ادوانتاج و کاغذ دست کرده دا گرک کرد ببینن و بوانا تکوشین خدام بکن و زوری بکن سر افهیز ناونتوی یا کو بونی صدم لوزانه یعنی کرد وی شرط و مرجع دا وی دست کفتیه دا چه دکارم بکن دم پیش چه پیوسته بکرن Yani bir beriye her tişti eğer em îro dikarin di sedsaliye Lozanê'de hemî pirsgirêkên û sîstema nav netewî dikarin teşhîr bikin. Destpêkê kî vî derfet ji me re ava bikire em li xwedî li wa derkevin. Ya şart esasî biya min ev e. Rêber Apoyê di girtîgehê de ev bû 25 sal 2 sal zêdetir tecrîd edê. Tecrüde li dora Rêber Apo hatiye çêkirin ji peymana Lozanê ne cudatire. Çandekî Lozan ava kiriye Rêbertî dixwazî ji bo bişkîne ev tecrüd li ser vî tê meşandin. Rêza duyemî de gerilen Kurdistanê anha ev 40 salin bên navber di çiyayên Kurdistanê de berxwe didin û li dijî dagirkeriyê şer dikin. Çar parçeyê Kurdistanê jî şer kirine. Hatta daketine li va çola, hatta daketine çune Musul û Kerkûkê jî di vî mintiqeyê de jî berxwedan kirine. Li Kudê hatta îlan kirin gotin li Kudê rêxistinên wekî Daişî hebin em her ne li wir em hêzê xwe destnîşan bikin gelê xwe biparêzin. Yani ev her du hez ê esasî êciyê parastinê. Yani di şahsê PKK'de, di şahsê HPG'de, di şahsê hezên parastinê Kurdistanê de em gerek bizanim ki onurê Kurda tê parastin, çandê Kurda tê parastin. Di şahsê serokatî de em tiştî parastinê ku giştî dîroka Kurd û rojhilatên avîn tê parastin. Ji ber lo ji ew hezên ku dixwazin vî yekbûyînê perçe bikin, tecrîd li ser Rêbertî dişîdînin û ev nokta gerek hessas be mesela. Biştevî anha hezên me zahfin. Anha ez dîsa tînim mesela ne tene bêguman perçe Rojavaya Kurdistan em tene derdixin pêş ama anha li gorî vî paradigmayê ku sîstem li ser têr û niştandin Rojavaya Kurdistanê. Ji ber lo jî pêşxistina vî lazim. Mesela çar parçeyên Kurdistanê belki her yekî bi dehan salan, bi seda sala berxwe didin ji bo ku bikaribin pozisyonê ku li bi dest bixin. Ana awil car me ev bi dest xistiye. Ji ber wî jî em Kurd gerek hemî hezê xwe em divir de kom bikin. Yani êmên Avrupa, êmên çar aliyê cîhanê hene, êmên Bakur, Başûr, Rojhilat ji bo ev sîstem di çerçeveya netewê avakirina netewê Kurda de. Li ser esasî çerçeveya bi hevdûre jiyankirina hemî gelên li ser vî erdnîgariyê lazim e em hêza xwe bikin yekî. Em dikarin birêka ev destkeftiyê xwe mezin yê Rojavaya Kurdistanê em dikarin tekoşîne bikin. Ev melefe herî xort yê destme de ev e. Hezên me parastinê heye û fikrekî pir mezin yê Rêbertiya me heye û tecrübeyê me 11 sala amelî de erdê de heye. Yewmiyen em xwe pêş dixin. Yewmiyen belkî di dinyayê de çi sîstem û civak ev qas faal û aktif nîne yewmiyen ser sîstema xwe ser pêşerejî xwe ev qas nîqaş bikin. Em divir de ez birêka bernameya we jî û di münasebeta Selvegera Lozanê de jî û heta ez bêjim ez bangavazî jî dikim hemî hezên Kurdistanê hemî hezên partî siyasî û dezgeh û komale kî bin û saziyê civaka sivîl kî bin werin tecrübeyê xwe tevlî tecrübeyê vir bikin. Li gorî wî jî em bikaribin divana dama hemiya bicê bikin em dikarin ev çand jî biperçiqînin ev hêzê xwe em dikarin xortir bikin. Bes ez bir gotinê xwe ez bi xilas bikim salvegera komkujiyê Qamişloyê jî di şahsê şehîdên Qamişlo de em carekî de hemî şehîdên xwe Kurdistanê jî bir tînin û em ê bêjin ku yani perçekirina Lozanê li ser vî çanda
خودی درکتن شهیده ancak dikar pek bi. Spas dikim. هەڤالێ مەی ڕۆژنامەوان سینان جودی ئەم سپاسیوا دکرد Em spas dikim. ئەنداما مەجلسا گەل یا لۆزانە هەڤالێ سدقی دەمیر ئەم سپاسیواژی دکرد Em spas dikin silav rêjdan. بەلێ تەماشەوان هێژە بە ڤیاوی ئەم گشتە داویە بەرنامێخە حیا هەفتەی تێ شەڤ باش